Sûrê Maûn Sûreyê Maûn heft ayet e û li Mekkê daketiye. Nav ji ayeta heftem tê ku tê de bêje maûn boriye û bi maneya arîkarî, zekatdayîn û sedeqadayîn, feydedayîn e. Bismillahirrahmanirrahim. Bi navê Xwedayê Mîhrîvanê Dilovîn. أرأيت الذي يكذب بالدين فذلك الذي يدع اليتيم. Ma te nedît ew ê ku bi roja cezadanê bawerî nayînî? Vêca ew bê bawer ew ê ku yê sêwî bi dilhişkî dide paş. ولا يحض على طعام المسكين. Ji bo nandayîn û têrkirina belengazan kesî di ber re nake. فويل للمصلين. Wax li halê nimêjkeran be. الذين هم عن صلاتهم ساهون الذين هم يراءون ويمنعون الماعون. Ew nimêjkerên ku haya wan ji nimêja wan nîne. Ew ên ku di nimêj û qenciyan de riyakariyê dikin. Riya qedandinê jî li ber hewcedaran digirin.